Baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Ji xwe zarokên hêja û delal em ê îro bi hev re dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me Roja Mafê Mirovan e. Wa me sergoteya wana xwe li ser dev nivîsandî. Ka werin em bi hevdûrê nas bikin Roja Mafê Mirovan kengî ye, dîrokayê kengî ye, Di wê rojê de em çi dikin, çi girîngiya vê rojê li cem me heye? Ji xwe gelek rojên diyar li cem me hin zarokên hêja û delal, ne tenê roja mafê mirovan e na. Roja mafê zarokan heye, roja aştiya cîhanê heye, gelek rojên diyar li cem me hene, yek ji wan a roja mafê mirovan e. Ka werin zarokên hêja û delal em bi hevdû re dest bi wana xwe bikin. Li vê dê zarokên hêja û delal roja mafê mirovan kengî ye? Di dehê berfenbarê de ye, di meha duwazdehan de. Kengî? Di berfenbarê de. Berfenbarê de meha çenda ye? Meha yazdeha ye, a duwazdeha ye ne? Kengî? Dehê meha wê. Dehê meha berfenbarê çi ye? Ev roj dibêjin çi? Roja mafê mirovan hatiye diyarkirin. Roja mafê mirovan. Di vê de zarokan hêja û delal ma nas kir ku kengî roja mafê mirovan hatiye diyarkirin kengî ye, di çi rojê de ye, di çi mehê de ye. Li vê de di meha berfenbarê de dehê mehê ye. Çi meh e? Meha duwazdeha. Temam, dehê berfanbarê ev roj wek diyar e ku roja mafê mirovan e. Li cîhanê tê pîrozkirin ev roj piştî şerê cîhanê yê duyem di nava dewletan de hîn gav li sererastkirin û pêşxistina mafê mirovan de hatine avêtin. Ji xwe zarokên hêja û delal di vê başkirin û pêşxistinê de mafê berxwedan, berxwedana gelan jî hatiye diyarkirin. Me çi got, di vê rojê de, di vê başkirinê de, di vê pêşxistinê de çi hatî diyarkirin? Mafê berxwedana gelan hate diyarkirin di vê rojê de, di roja dehê berfanbarê de ne. Ji xwe zarokên hêja û delal ji destpêka şaristaniyê heya sedsalên navîn mirov bi zorê dihatin afirandin, dihatin jiyankirin. Mirovên ku hemû mafên xwe hatibûn derxistin, dûrxistin, li vê de çi mirovahî tu ducarî ev jiyan napejirîne. Li hemberî vê têkoşînên têkoşîn dane meşandin. Li hemberî vê têkoşîna mezin hatiye meşandin. Ne zarokên hêja û delal me çi got? Me got destpêka şaristaniyê heya sedsalên navîn mirov bi zorê dihatin birêvebirin. Bi zorê dihatin birêvebirin. Mirovên ku ji hemû mafên xwe hatine dûrxistin kiribûn kole. Ew kiribûn çi? Ew kiribûn kole. Li vê dê mirovahî tu carî ev jiyan nepejirandiye li hemberî vê têkoşînê, hemberî vê têkhiştinê têkoşînek daye meşandin. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê di dawiya Dewleta Yekîtî çi kir? Dewleta Yekîtî ya Netew di civîna 1948 de çi kir? Di derheqê mafê mirovan de hin biryar standin. Li vê dê Dewleta Yekîtiya Netew çi kir? Di civîna 1948 de çi kir? Di heqê mafê mirovan de hin biryar standin. Mînak karim hevdûr nas kin, çi mînak li cem me hene, mirov ji rengê çermê xwe, ji ol û baweriya xwe, li vê dê ji zayenda xwe, ji netew û zimanê xwe nayên sûcde kirin, nayên zenibkirin. Li vê dê ev ev mirov li vê dê gorî rengê çermê xwe yan zimanê xwe yan ol û baweriya xwe nayên sûcde kirin. Mirov weke zindiyekî Ji çêbûna xwe ve xwediyê maf û xwediyê mafê xwe ye ne, xwediyê mafê xwe jiyanê ye, xwediyê mafê gelek tişta ye. Li vê de zarokên hêja û delal, li vê de em çi bêjin, tu hêz nikare van mafan jê bistîne. Li vê de tu hêz nikare van mafê mirovan ji mirov bistîne an jî sînordar bike. Tu kes nikare Mafê mirovan ji wan bistînê yan jî kê sînoreke jê re deynê. Mirovên kole tune ne. Mirovên kole tune ne zarokên hêja û delal. Di jiyanê de bi zordarî tê kolankirin. Bi zordarî ev mirov kolan dibe. Ji xwe wek em dizanin kolan kolan tune ne mirovê kolan tune li cem me. Lê bi zorê ev mirov kolan dibin. Ji xwe desthildar desthildara mirovan ji van mafan wan bê bawer e. Bê par e dihêlênê li vê dê çi dikê desthiledariya xwe xurt dikin. Kengî dema ku mirov kolan dikin desthiledariya xwe xurt dikin. Çî dî dikin û xwe dikin xwediyê Xwedayê li cem we ne, divê em Xwedayê we ne, em em serokê we ne, xwe dikin Xwedayê wan. Lê mirov wek hev in, nabin yek bi ji xwe li vê dê me got mirov hemû yek wek hev in ne, nebe yek bibe ser serdestê yekî din û xwe bike Xwedayê wî. Li vê dê mirov em hemû yek in, em hemû wek hev in. Tu kes nikare xwe bike Xwedayê me yan xwe bike serokê me, Çê nabê li vê dê ne? Divê cudahî çê nebe. Em ji bîr nekin ku neheqî, neheqiyek li mirovekî bibe wek ku li hemû mirovan tê kirin. Ne zarokên hêja û delal, mirovek tenê neheqiyek lê were wek ku neheqiyek li mirovan giştî hatiye kirin. Ji xwe li vê dê me nas kir, di vê roja mafê mirovan de çi çê dibe? Gelek çalakiyên cûr bi cûr tên lidarxistin, Mirov derdikevin meşan, ji bilî we gelek çalakî li cem me hene. Ji xwe zarokên hêja û delal me nas kir roja mafê mirovan kengî ye, di vê rojê de em çi dikin, çi girîngiya wê li cem me heyîne. Ji xwe em ji bîr nekin kengî ye roja mafê mirovan ne? Roja mafê mirovan kengî ye zarokên hêja û delal? Berfanbarê de ye, di dehê berfanbarê de kengî? Di meha duwazdeha de ye ev roj wek roja mafê mirovan hatiye diyarkirin. Niha li vê de jî pirsê me nirxandinê tune ne, li vê de wana me bi dawî bû û bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.